15 ji civaka sivîl û ew komîte ji komîteya 105 navî hatiye berhevkirin. Ajansa Rûsya Today ragihand ku Amerîka wê du bingehên leşkerî li parêzgeha Dêra Zorê ku xaka wê dewlemend e bi petrolê û li ser sinûrê Iraqê ava bike, ew jî di demekê de proseya vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê berdewam e. Jêderên ragihandinê belav kirin ku Amerîka wê jimareyek bingehên nû li rojhilatê Çemê Feratê ava bike û wê hêznê xwe bi nexşeyeka nû li wê navçeyê belav bike. Ajansa Rûsya Today ragihand ku Amerîka wê du bingehên leşkerî li parêzgeha Dêra Zorê ku xaka wê dewlemend e bi petrolê li ser sînorê Iraqê ava bike. Ew jî di demekî de proseya vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê berdewam e. Ji aliyê xwe ve Ajansa Nûçeyan ya Anadola Tirkî ragihand ku piştî Amerîka biryara zêdekirina hejmûna xwe ya leşkerî li kêlgehên petrolê li Sûriyê daye, Amerîka li derdora Dêra Zorê bêhtir hejmûna xwe bihêztir dike. Ajansa navborî got ku Amerîka 250 ta 300 serbazên Amerîkî li gel çekên giran û zirîpoş û teqemeniyan şandine Dêra Zorê ku dikevête rojhilatê Sûriyê de. Û ji aliyê xwe ve jî Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan ragihand ku hevpeymaniya navdewletî li dijî DAIŞ'ê bi serokatiya Amerîka wê jimareyek bingehên leşkerî li Rojavayê Kurdistanê ava bike. Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan ragihand jî ku Amerîka wê sê bingehên leşkerî li bajarê Qamişlo û du cihên din li rojhilatê Çemê Feratê ava bike û bingeha leşkerî ya bajarê Qamişlo wê nêzîkî gundê Hîmo were avakirin ku bi tenê 4 kîlometran ji bajarê Qamişlo dûr e. Her wiha Rewangeha Sûriyê da zanîn ku Amerîka dixwaze hebûneka bihêz û kare li rojhilatê Çemê Feratê dirust bike û rê nade tu aliyekî din navçeyê kontrol bike. Herêmên Rojavayê Kurdistanê navbera artêş û hêzên cîhanê de hatine dabeşkirin û êdî bûne qada dîdara wan hêzan. Li hin cihan her du hêzên Amerîkî û Rûsî gerên xwe bi rê ve dibin. Ji dema ku agirbest navbera Tirkiye û grûpên çekdar li aliyekî û Qesedê li aliyekî din li gor rêkeftina Amerîkî û Tirkî di hevdehê Mijdara borî hatibû îmzekirin, Ji wê rojê ve û ta roja weke îro gerên hevbeş navbera artêşên cîhanî û herêmê de li Rojavayê Kurdistanê bi rêve diçin û êdî herêmên Rojavayê Kurdistanê bûne qada dîdara artêşên welatên bihêz û bandor di krîza Sûriyê de. Gerên hevbeş navbera her du artêşên Tirkî û Amerîkî li hin herêmên piştî vekişana Qesedê ji 32 kîlometran bi rêve diçin. Li hin herêmên din gerên tekane yên her yek ji Amerîka û Rûsyê bi rêve diçin. Li aliyekî din gerên hevbeş navbera Rûsyê û Tirkiyê têne encamdan. Beşek ji herêmên Rojavayê Kurdistanê çekdarên rejîmê derbas bûne û careke din vedikişin. Her wiha beşek wekû xwe mane wate di bin destê Qesedê de mane. Lê ya balkêş ew e ku di heman deman de û di yek bajarî de her du zîrîpoşên Amerîkî û Rûsî têne dîtin. Li gor wêneyên ku malpera BasNews belav kirine, tê de xuya dibe ku li herêmên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê êdî her du hêz di yek demê de gerên xwe encam didin. Piştî desteserkirina Tirkiyê û grûpên çekdar yên bi ser ve ji herêmên navbera Girê Spî û Serê Kaniyê de her deverek kete bin destê hêzekê de û navbera hêzên Amerîkî, Rûsî, Tirkî û rejîm û Qesedê de hatin dabeşkirin. Lê hîn jî çarenivîsa herêmên din ne zelal e ku rewşa wan dê çawa be, gelo dê bi gerên hevbeş derbas bibe yan dê vegere ji rejîmê re, yan heman çarenivîsa Efrîn û Serê Kaniyê be, yan jî Qesedê dê wekû berê serpereştiyê bike. Ew bersiv dê di roj û meh yan salên bê de werin dayîn. Desteya Wezeya di Rêveberiya PYD'ê de bang li ajokarên berhevgirên petrolê kir da ku temînatên xwe werbigirin. Ji dereke taybet ji dezgeha Erkê re ragihand ku berpirsên Desteya Weze di Rêveberiya PYD'ê de bang li ajokarên ku di warê veguhastina petrolê de dikin petrolê de kar dikin kiriye da ku temînatên xwe werbigirin. Derbarê sedeman jêderê da zanîn ku berpirsên PYD'ê ji ajokaran re gotine ku êdî berhemên petrolê ne bi destê wan de ye û wê radestî hêzên Amerîkî bikin. Ji bo zanîna dawîn zanyarî li Rojavayê Kurdistanê û pêşveçûnên li ser erdê li bajarên Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî xetên em bêjin şer û pevçûn tê de têne kirin. Ez ê biçim de bi nûçegihanê Arkê Dara Ebdo ji bajarê Hesekê min re ye. Dara dembaş, çi zanyarî li cem te hene, pêşveçûn çi hene, şer û pevçûn hîna berdewam in yan ne, rewşa derbideriyê bi çi awayekî ye, rêkeftin bi çawekî ser erdê têne bicîkirin? Belê, belê, belê. Dembaş Zinar ji xwe yanî ev îro heye du roj jî rewş yanî meydana a şer bi rengekî wilo yanî me kar bêjin miteqete'h tê ne ne gelekî gûr e yanî çawa yanî ti pêşveçûn û paşketin ji hêla Qesedê tune her wiha Grûpên çete ku ser Tirkiyê bi jî ew jî li cihê xwe ne. Yanî yek carna mûşeka davêjin hev bi vî awayî. Yanî tiştnî wek îro bûyerên îro çêbû firokek tirkî eva bi lasilkî tê firandin. Ji xwe re ereba kir ermanc ji xwe yanî Wekî lê ji kesî jiyana xwe ji dest neda, kes yanî ti em bêjin kesî jiyana xwe ket şehîd nebûn. Her wiha tiştê îro jî saet 12 ji xwe wek mayînekê jî hate teqîn, mayînekê jî hate teqîn li girê li Zirganê, li Zirganê mayîn hate teqîn bi Leşkerekî rejîma Sûriyê leşker û dabitek pê re bû tenê birîndar bûn ev saet 12 ê nîro bû. Yanî em dikarîn bêjin yanî şer bi ti pêşveçûn û paşketin tune yê bi vî awayî heye bûye du roj. Baş e Dara, ew hêzên ku niha li bereberî hev Rejêma Sûriyê li Kûdê belav bûye çekdarên wê dawîn xar li Kûdirê ava kirine. Çekdarên ser bi Tirkiyê ve niha di Kûdirê de ne û çi navçe kontrol kirine. Ji xwe na ê destpêkê navçeyên grûpên li ser Tirkiyê ve hîna li gundê Mehmûdiyê ne. Li Erîşan e, ew jî navbera Serêkaniyê û Til Temir in. Himberî wan Qesedê li gundê Qasimiyê yê, Leylan e, li van gundê derdorê yê. Yanî her yek li cihê xwe yê her yanî çendakî topna davêjin hev û êdî jî bersiva wan didin. Yanî ev rengê şer wek tu bêjî dikarî bêjî yanî wek yekî bêva ez li cihê xwe me. Yanî ê dijî bersivê didin yanî bes êrîş yanî êrîşa êrîş çê nebûne bes tenê her yek li cê xwe yî. Yanî ev du rojê şer bi vî rengê hanê yanî jê tê famkirin heta heta ku bigihên Asteke siyasî, rêkeftinek siyasî. Ji xwe te behsa rejîmê kir Zinar. Ji xwe yanî hatina rejîmê, leşkerên rejîmê ew jî girêdayî ku vî şerê bi vî awayî. Yanî rejîm bi xwe yanî xeta a riya Zirganê û Ebû Rasên li wê derê nuqtê xwe danîne. Ji xwe îca berdewam kir ew riya hanê dihere heya sînorê Tirkiyê heta Eradê li wir li wê derê li ser vê riya hanê ku bi dirêjaya 12 kîlometra nuqtanî xwenî leşkerî danîne îca ew jî bendene ku yanî nuqtanî pêştir ku rizgar bibe piştî ku rizgar bibe wê qesedê xwe vekişîne. Uca tenê wê leşkerê rejîmê wek rengekî sembolî wê xwe deyne ji xwe vê carê yanî leşkerê rejîmê yanî çekên giran bi wan re ne wek top wek tenka jî bi wan re ne. Baş e dera rola hêzên Rûsî li wê navçeyê çi ye li gel rejêma Esed? Ew beşdariyê di şer de dike yan jî wekû çavdêr li wê derê ye bi taybetî polîsên leşkerî yên Rûsî ku li navçeyê hatine belavkirin ew jî. Belê, belê. Yanî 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 polîsên ê ê Rûsî yanî hebûna wan yanî tenê goti pirsgirêkên leşkerî, êrîşên leşkerî navbera leşkerên rejîmê û leşkerên Tirkî çênebin. Hebûna wan ji bo vî hewayî tenê. Yanî wekî din beşdarî şer bibe ew tişkî wisa bike na. Bes dixwazim yanî bêjim inu yanî çavdêriyê bike inu ti pirsgirêkên şer bi rengekî rû bi rû orta rejîmê de û leşkerên ê bi ser Tirkiyê ve ya Tirkiyê ve çênebe. Belê. Baş e Dara, pirseke din di vir de heye. Ew navçeyên ku keftine bin destê rejêma Sûriyê de, xelk vedigere ku em bêjin aramiyek li dirê peyda bûye yan na? Bi rastî belê. Yanî heta astekê dikarim bêjim wexta gi nuqteyê rejîmê dikevînê de yanî heta astekê aramî tê çêdibe. Yanî êrîş nayên ser. Heta astekê em dikarin bêjin yanî ew gundê ku rejîmê ketinê heta astekê yanî xelk dikarin vegerin malê xwe vedigerin bes yanî pir hindik yanî pir hindik wek yanî hinek ji wan bi roj tên li malê xwe dimerin dîsa vedigerin wek dilê xwe dixin cî ema yanî hêjmarek hindik. Belê. Baş e, avakirina xalên nû yên Amerîkî, em bibore bingehên leşkerî yên Amerîkî li navçeyê bi giştî li rojhilatê Çemê Feratê çi bandor dirust kiriye, xelk karvedana wa çi ye, çi dibêjin Amerîka nehatiye zanîn Amerîkayê dûr de xalên do li bajarê Qamişloyê ava kir, dua li Dêra Zorê jî. Ji bilî wa xalan ti cihê dî hêzên Amerîkî li ku dê hatine dîtin bêtir? Yani المنطقة Cezîrê yanî yanî wek nuqtakwanî leşkerî li nêzîkî Tilbêder li mewqeê Qeserkeyê Seriya Qamişlo û Tiltemir û Qamişlo de ew li wê derê nuqtakwan hey nuqtakwanî leşkerî hey ji xwe li wê derê hîna bi cî bûye ew tenê lê yanî bandora wê yanî gava hêzên leşkerî ê ku Amerîkî li herêmê hebin yanî helbet wê bandora erênî wê hebin ser xelkên vê deverê yanî heftî wê yanî bi aramiyê bi hestekî aramî bê wan yanî bi vî hawayî. Gelek spas ji bo nûçegihanê Erkê Dara Ebdû ku ji bajarê Hesekê li gel min bû. Belê temaşevanê ja ez ê berê xwe bidime çalakvanê sivîl ji bajarê Girê Spî heta ku peywendî were amadekirin ez ê bi kurtî behsa wê çendê bikim. Dara Ebdû nûçegihanê Erkê behsa çi kir? Got ku şer û pevçûn bi awayekî em bêjin heye nîne wilo kêm e şer û pevçûn navbera Tirkiyê Çekdarên bi ser ve ji aliyekî ve û ji aliyê din ve jî rejêma Esed û Qesedê. Rejêma Esed xalin ango li rêya Zergatê, navbera Zergatê û Ebû Rasên de belav bûne û xalên em bêjin leşkerî ji li wê dê ava kirine. Dibêje piştî ku Qesedê gund û navçeyan kontrol dike û rizgar dike ji çekdarên Tirkiyê wa radestî rejêma Esed bike. Hebûna hêza Rûsî li navçeyê bi giştî weke hêzeke çavdêr e û bi tu awayekî destêwerdanê di şer de nake û beşdariyê jî nake. Her wiha Dara Ebdo dibêje ku aramî li wan navçeya vedigerê. Îdîa û navçe nayêne armanckirin. Bêguman ew navçeyê ku kevne bin kontrola rejêma Esed de û xelk bi rêjeyeke gelekî kêm vedigerê wan navçeyan. Çimecam çalakvanê sivîl ji bajarê Girêspî ku li gel min e. Dem baş çi pêşveçûn zanyarî li cem te hene di wê derbarê bajarê Girêspî de? Kerem ka. Dem baş mamoste û silav ji we re û silav ji temaşevanê we re. Yanî bi rastî rewşa Girê Spî rewşa xwe yanî aram e tevî ku şer û pevçûn yanî di hêla bakurê em bêjin bajarê Eyn Îsê de di hêla bakur de yanî şer û pevçûnê xwe wek em bên fîşek ji vî alî û ji wî alî darin tên cem hev di yek gundan pêş yanî pêş de darin ê din paş de vedigerin ew tune ye yanî lê îro tiştê herî girîng li Kobanê bûye. Dewriya kê Rûsî ya Tirkî di ji gundê ji ji bajarê Hêla ewê de dest pê kirin ji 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 Cerablûsê de heya bi Girê Spî miletê Kobanî bi keviran û solan û bi ew pala wan kiribû li gundê Elîşarê li gundê Qeremoxê li gundê derdora Derbazinê û gundana li gundê Hêraqulê yanî gelekî miletê Kobanî pir daketibûn ser wan û kişiyan û gelekî ew kiribûn yanî. Baş e. Binpêkirin ku binpêkirinên ku grûpên çekdarên bi ser Tirkiye ve encam din ew çi ne çi binpêkirinan encam din di dizî û talankirin de berdewam in ya ne. Li aliyekî din jî metirsî heye li ser bajarê Kobanê xelk ji wê dirê derbider dibe yan ne? Yanî binpêkirin heye tabî heye li gundê li ew ê li bajarê Girê Spî em dibînin yanî miletê Kurd helbet miletê Kurd di Girê Spî de tune ye lê Girê Spî Heta kesê ku çi kesê berê zarokê xwe ê ereb jî yanî ez dibêm zarokê xwe ew ê xwe ku ji ku tevlî qesedê bûne ew jî nikanin vegerin Girê Spî. Lê heta erebê ku a niha li holê jî ew jî radigihînin dibêjin yanî binpêkirin heye, dizîn heye, malê wan talan dibin yanî gelekî heta gelek em bêjin çalakvanê ereba ragihandin li ser ew ê xwe li ser malperan li ser ewan dibên yanî binpêkirin heye li Girê Spî. Û li bajarê Kobanê metirsî di nava xelkê de belav bûye ne derb derd bin yan ne yan bêhtir xelk vedigerê rewşa bajarê Kobanê bi awayekî giştî bi çi rengî ye? Miletê Kobanê yanî berê gî tirsek hundirê wan de hebû ku ew jî wekê Serê Kaniyê wekê Girê Spiyê bibe. Lê miletê Kobanê îro piştî rewş fêm kirin û wê rewş bi ew derbas bibe wê bi dewriyat piştî ew derbas bibine miletê Kobanê îro daketibûn ser Ser cehdeyan ê ku dewriya Rûsî û yên Tirkî derbas bibûn, li pêşiya wan bûn, geviran bi ewan yanî wekî ku tirsek hebe, tiştek hebe, miletê Kobanî yanî wên derneketa lê tirs tune ye, xuya ye tirs tune ye û miletê Kobanî vegeriyayê mala xwe, gî vegeriyane bajarê xwe ye, yanî rewşa fêmkirine rewş aram e. Rewş ne wek berê min berê min ku di destpêkirina ku Tirkiye li ser Tirkiye û grûpê çekdarê yê yên Artêşa Niştimanî ku Sûriyê dest bi pê kirin min digot min digot Kobanî wê rewşa xwe aram be ye gerek miletê me kesê me ji dûrê Kobanî nerin lê xuyayê miletê me fêm kir yanî rewş wê bi vî rengî be îcar tirs hundirê mileta nemaye. Baş e birêz, dawîn pirsyar di vir de heye. Ev dewriyên Rûsî ku beriya du roja li deh kîlometran ji bajarê Kobanê dûr ji aliyê rojhilat ve li gundekî dewriyeke hevbeş li gel Tirkiyê em karin bijin encam de li wê dirê ku gihane hev. Ev dewriyên hevbeş dema ku têne encamdan û bi taybetî piştî belavbûna çekdaran rijêma Esed jî li wê derê. Rewş em karin bêjin bere başbûnê ve çûye, aramî di nava xelkê de belav bûye yan ne? Rola dewriyên Rûsî li navçeyê bi çi rengî ye? Ew heta çi radeyekê rolê di li ser erdê dibîne? Yanî bi Rûsî taybe yanî entîqa yanî em bên herêma Kurdî seram serê sînor de ji acizbûna xwe ji ji ewa tune ye. Yanî em bên ne ê Kobanê tene. Acizbûna xwe ji ne ji ewa Rûsyayê dewriya Rûsyayê. Te dî yanî heta erebê makînê ewan ê em bê Rûsyan yanî kes ne nêzîkî nabe ema ê Tirkan lê dixîne xuyayê milet ne razî ye ji ber vî vê yekê yanî ji ber dewrî hatana û wana. Lê yanî em bên rewşa yanî em bên kal rejîm heta kure jî em vê jî bibêjin yanî rejîmê niha li gundê Cirin daye Cirinê ser sînor de. Ji gundê Cirn hetanî ku digê digê çemê Feratê li ser sînor yanî rejîma eskerê rejîma Sûriyê li ser ew ye. Lê rewş gelekî yanî milet gelekî razî rewş aram e yanî hundirê Kobanê de yanî gundewarê Kobanê de yanî her tişt li wir yanî rewş aram e ne wekî yanî em bên derê din e wekî em bên Til Temirê ya wê ya wê na rewş li cem Kobanî aram e rewş milet jî. Gelek spas ji bo çalakvanê sivîl ku ji bajarê Girê Spî li gel min bû zebirê xwe bidime nûçegihanê RK Ehmed Sofî ji bajarê Dêrikê li cem min e. Ehmed dembaş liv û tevger li bajarê Dêrikê bi çi rengî ye rewş bi çaweyekî bi rê ve diçe hêzên Amerîkî bi taybetî tevgera wan çawe ye serdana ku dikin dewriyê hevbeş dewriyên ji bo kêlgehên neftê encam dane yan ne? Belê dem baş rewşa bajarê Dêrikê baş e, aram e. Derbarî ew dewriyê hêzên Amerîkî duhû seredana Dêrikê kirin wekû hatî xuyakirin derbasî gundê Endîwerê bûn her wiha çûn li nêzîkî Pira Bafit, Pira Bafit Nêzîkî Cizîra Bota yanî sînor bi hev e. Tişta ku ji milet re jî gotîn gor agahiyê dest me ketîn ku karibin wa ew zeviyên xwe ew erdên xwe li wir çînin cot lê bikin ji ber ev çend sal bû xelkê endî werê nedikarîn di bin Seqlan re, Seqlan ew çemê ku ji Bakurê Kurdistanê ber û Rojava tê jê wir dike nedikarîn derbas bin. Em karin bêjin zêdetir ji 400 çuwal erd li wir dima beyar wekû ew kî da mizgînîkî dane wan û karin wa erdê xwe cot bikin. Ew dewriya Amerîkî di wê xeta sînorî em em nav dikin xeta siyasî Derbas bû heta Zêrî û heta Rêbara Sêmalka ew hat. Wekû tê zanîn navendek xwe li gundê Zixatê destnîşan kirine ku di wê navendê de bimînin. Berê ew jî cihê şerîka Xedeq bû ew ew navend yanî ew erdên Kurda yê ku hikûmetê ji westandîn wekû merkezekî berê rejîma Sûrî li wir çêkiribû. Niha gor agahiya ew hêzên Amerîkiyê li wir başûrê gundê Zixatê li wir cih bigirin. Her wiha îro leşkerê Sûrî jî ber û deverê yanî em karin bêjin rojavayê Qamişlo ve hatin Tirbespiyê. Her wiha çûne gundê Girkê Zêra, Girkê Zêra jî dikeve bakurê rojavayê Tirbespiyê. Li wir jî wekû xaleka pişkinînê li wir ji xwe destnîşan kirin. Her wiha hatin derbasî Dêrûna Axê û Batirzanê bûn. Gor agahiyê destmeketî li wir jî wek xalekî ji xwe re destnîşan kirine li wir mane. Baş e Ehmed, te behs kir ku liv û tevgereke baş ya hêzên Amerîkî heye ji bo navçeyên bijin sinûrî, xeta siyasî, dergehê sêmalke, kêlgehên petrolê. Ev liv û tevgera hêzên Amerîkî çi bandor li rewşê bi giştî kiriye, rewşa bajarê Dêrkê û devera Dêrkê bi giştî? Bi rastî ew dewriyatên Amerîkî dema ku li deverê digerin wekû me niha gotî yanî ew erdên endî weriya yê ku ev zêdeyî ça pênc sal e bêhtir nehatine çandin xelkê ne wêrî nêzîkî wa da bin. Di nava xelkê de çi bandor li kirîn û firotinê em kiriye? Belê ew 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 dewrî aramiyê peyda dikin bi xwe re rastî yanî hinekî xelk aram bi aramiyê dihesin û ewlekarî yê li deverê peyda bê xelk di rehet in bi hatina Amerîkiya li deverê bêhtir ji hatina Rûsa yan hatina rejîma Sûrî ew bandor ku li Li sûka kirîn û firotina erdê û eqarate hê bi wî rengî hê nebûye. Em karin bêjin ew sûk rawestaye. Yanî eqarat ne erzan bûne ne giran bûne lê rawestaye kirî firotin nayê kirin. Wek dîtir yanî ew bihabûn xwe heye yanî li bajarê Dêrikê berî niha bihabûna kelûpela ji xwe li bajarê Dêrikê heye. Hinekî aramî li bajarê Dêrikê û gundê derdora Dêrikê di nêv milet de peyda bûye. Baş e, gelek spas ji bo nûçegihanê Arkê Ehmed Sofî ku ji bajarê Dêrikê li gel min bû. Hejmara penaberên Sûriyên ku gehiştine Herêma Kurdistanê piştî operasyona leşkerî ya Tirkiyê li rojhilatê Çemê Feratê û Rojavayê Kurdistanê 14,000 derbas kir. Li gorî amarên Navenda Hevbeş ya Hemahengiya Krîzan ya bi ser Wezareta Navxwe ya Herêma Kurdistanê ve ji destpêka operasyona Tirkiyê ji nehê meha cotmehan ve ta çarê vê mehê 14,489 penaberên Sûrî gehiştine Herêma Kurdistanê û bi tenê 246 penaber gehiştine Herêma Kurdistanê. Penaberên nû li kampa Berdereş dihatine bicîkirin lê piştî ew kamp ti ji bo êdî penaberên nû ji wê kampa Guêlan têne veguhastin. Netewên Yekgirtî jî metirsiyên xwe ji hatina 50,000 penaberên Sûrî bo Herêma Kurdistanê eger rewş baştir nebe nîşan dide. Li Herêma Kurdistanê kempînên komkirina alîkariyan bo penaberên Rojavayê Kurdistanê berdewam in û herî dawî jî li Xaneqîn kempînek hate vekirin. Lemîa Mihemed çalakvana bajarê Xaneqîn ragihand ku kempînek ji bo komkirina alîkariyan bo penaberên Rojavayê Kurdistanê hate vekirin û îro kempîn wê dest pê bike wê bo dema çand rojan berdewam bê. Ji roja ku pêla penaberiyê ji Rojavayê Kurdistanê bo Herêma Kurdistanê dest pê kiriye û heta weke niha berdewam kempînên komkirina alîkariyan li bajar û bajarokên Herêma Kurdistanê têne vekirin. Bêhtir ji 11,000 penaberên Rojavayê Kurdistanê li kampa Berdereş li Herêma Kurdistanê dimînin. Rewşa wan ji nêzîk ve em ê di vê raportê de bibînin. Di demjimêreke nepêşbînîkirî de û di nav domana cengeke gûr de ku bêhna mirinê li wan bajaran li gel bêhna şewata malan fûriya. Zarokên xwe kirin bin milê xwe de û deriyê xwe li piştê hiştin û berî dane penaberiyê. Kampa Berdereş navnîşaneke nû ye li hejmareke mezin ji navnîşanên penaberiya Kurdên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê serbar dibe. Di dema du heftiyan de ev kamp ji şûnmayên kampeke valakirî ji sala 2017 ve bû nîmçebajarokek ji konan û tê de bêhtir ji 11,000 penaberî ku ji ber top û bombeyên hêzên Tirkiye û grûpên çekdar yên bi ser ve reviyane jiyana xwe tê de derbas dikin. Penaberên ku li vê kampê dimînin ji du aliyan ve azarê dibînin. Li aliyekê ji destdana war û welat û cihê ku temenê xwe yê borî lê derbas kirine bi bîranînên xweş û nexweş ve di şev û rojekê de, li aliyekî dî matmayîn û şokbûna wan beramberî çarenivîsa nû ya neçaverêkirî ku piştî jiyaneke xweşguzar bi taybet ya welatiyên Dirbêsiyê û Serêkaniyê ku bêhtiriya wan xwedan rewşeke aborî baş bûn, niha neçar in di rewşeke pir bertesk de bijîn. Ku ew asantirîn pêwîstiyên jiyanê yên ku li ber destê wan bûn, di nav malên wan de niha bi zehmet ketine. Ne tenê welatiyên Serêkaniyê û gundewarê wê û yê Dirbêsiyê berê xwe dane vê kampê, lê her wiha. û ji ber nezelaliya rewşê ku metirsiya mana di nava Rojavayê Kurdistanê de ji metirsiya çarenivîseke nediyar ya penaberiyê di dilê welatiyan de bêhtir e û ji ber wê yekê hejmarek malbat ji bajarê dî mîna Qamişlo, Amûdê û Dêrikê jî berê xwe dane Herêma Kurdistanê. Niha wextê em derketin rastî top ji her du aliya di çêdibûn yanî. Ew topê mitfe'e ha û çi jê dibêjin ji valî û ji walî çêdibûn yanî. Niha ka bi xwe ez li gorî em bûr iştexilîn tiştekî wadih tune yanî her kes di bajar de ye. Yanî metirsiya nîzam jî hatiye, metirsiya me ji nîzam jî heye û Tirk jî ser hidûd in û Rûs li wir in û tevlî hev yanî tişkî wadih tune ye. Li wê dekê nexweş bi aliyê serê kaniyê wan a. û wê bên Qamişlo jî wê Tirkî li Qamişlo wan naxînin tê em tirsiyan rastî têngir me. Cem me jî çend çîk hatin berdan hevdû têngir zarokê me tirsiyan. Ewil ewil me zarokê xwe pîrekê xwe me şandin pêşiya xwe bi rastî me got wedaya nexweş bibe. Ê dûra me dî zarokê me jî hatin ê em tenê li wê dekê me got em tenê li wê dekê zarokê me li vê dekê çi nabe. Em di riya tehrîb hatin bi rastî. Ji yekem roj de ji destpêka êrîşên Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê, Herêma Kurdistanê sînorê xwe vekir li pêş pêlên penaberiyê yên pêşbînî kirî ku ew pêşbînî di cihê xwe de bû û ta niha nêzî 15,000 penaber derbasî herêmê bûne. Dûr ji bajar û di bin konan de, bê tal de bayê payîzê bi dilê xwe li wê deverê digere. Bayê payîzeke reş bi rewş û çarenivîsa welat û miletekî dilîze. Miletekî ku bi zora topan ji welatê xwe hatin derxistin û saman û danheva wan ya salan û mal û milkên bav û bapîra hatî wêrankirin û ew banên mayî di nav çar dîwarên wan de Tenê balgehek jî nemaye zarokek bi aramî xeweke xweş li ser bike ku talankerên bi kirêgirtî li ser milên xwe kirin û li bazarên cengê yên reş ji xwe û zarokên xwe re firotin û piştî valakirina malan xwe li hewşa malekê rêz kirin û li ser şemla gunehên xwe nimêj kirin. Lê gelo wê çi asmanek li wî gunehê wan bibûre û wê kengî ew roj bê ku ew asman bi xwe keviran bi ser wan de bibarîne û berdên reş. Şêrîn Kîlo. Ji bo gotûbêjeke bêhtir ji dawîn pêşveçûnin Rojhilatê Çemê Feratê êrîşa Tirkî rêkeftin hatine kirin. Belavbûna rejîma Esed, Ji berê xwe bidime birêz Feysel Nehso endamê Komîte Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Birêz Feysel dem baş. Herêmên Rojavayê Kurdistanê, Rojhilatê Çemê Feratê, beşê wê bûne qadek ji bo jimareyeke mezin ji hêzên navdewletî, Amerîkî, Rûsî, Tirkî, Rejîma Esed, çekdarên ser bi Tirkiye ve, QSD, YPG, eger heye Îranê jî tê de hebe ku nehatiye ragihandin. Ev çi şirove jê re tê kirin hebûna veqa hêza li navçeyê ew jî bêhtir ewa jî rûbirûyê hev nabin û warê keftin hatine kirin rûbirûbûn jî namênê. Ev dabeşbûn navbera van hêzan de ku hemû jî li navçeyeke ne mezin kom bûne û şer û pevçûn navbera we de çênabe, çi şirove jê re tê kirin? Alo. Belê mamoste Fêsal. Kerem. Dem baş. Çawa re baş im? Berêzî. Eger te pirsa min bê kerem ke. Bo bira te gotina xwe dubare kiriba gelek baş e. Baş e Fêsal. Ez ê gotina xwe dubare bikim. Pirsa min. Herêmên Rojavayê Kurdistanê di dema niha de bûne qadeyek ji bo hêzên cor bi cor yên navdewletî, herêmî, navxweyî, Amerîka, Rûsya, Tirkiye, çekdarên bi ser ve rejêma Esed, QSD, YPK, eger heye Îranî jî bê. Ev û hemû jî di navçeyekê de peyda dibin ku şer û pevçûn ji navbera we de çênabe. Rûsî û Amerîkî li yek navçeyê dewriyan bi rê ve dibin, her yek û bi cida. Ji aliyekî din ve Amerîkî bi tenê, aliyekî dî Rûsî û Tirkî. Qesede navçeya rizgar dike radestî rejêma Esed dike piştî wê. Rejêma Esed çekdarên xwe belav dike û vedikişêne. Ev hemû tevlîhevî di heman demê de rûbirûyê hev jî nabin. Çi şirove jê re tê kirin? Belê spas ji bo te û ji bo kanala we. Gelek spas. Bi rastî îro çi welatekî ku çekdarî gelek tê de çêdibin mirov bi rastî jî bi tirsekî pê dihsê ji ber berî demekî nêzîk mirov zanibû bi çek dem rawestayî bû bes îro dîsa piştî Amerîka taybet jî Trump got ez ê. Leşkerê xwe bikişe li piştî ew peymana di navbera wî û Tirkan de çêbû û li hev nekirin kişandin wekî dîn ev tiştin hemû hatine ketine de îro Rûs tê de ne û Tirkiye tê de û Îranî tê de ne û Emerîkî dîsa vegeriyan li ev tiştê hanê ku çêdibê mirov ji tirsekî mezin ditirsê ku ev dewletin li hev nekin piştre bû wek meydanekî leşkerî di navbera hemû keda û yek ku qelemê wê jî deynê zehtir wê miletê me bin kurd bin heke ereb bin heke siryan bin ev çi kesê ku ser axa xwe ser jiyana xwe di hundirê Sûriyê de derbas dike yanî. Lê nexa îro dîsa tiştekî baş tê kirin yanî bi bawerîya min de ew komîta destûrê lê dirûnê bihata wek amadekirin û bihata kirin belkî tiştên cê ew tirsê yê biçiwane zehtir. Îro yê ku zehtir xeterekî mezin ava dike ew tirk in yanî tirk jî ew dixwazin ew sînorê hanî ew tiştê ku ew peymana di navbera Amerîka de çêbûbê ji aliyekî ve dixwaze guhertineke demografî di hundirê Rojhilatê Firatê de ava bike. Wa erebê ku îro ereb bin heke tirkman bin heke yê Baş e kesê bin. mamosta birêz Fêsal pirsî di vir de te got komîteya destûrî bikaribe çareseriyeke bînê. Komîteya destûrî jî bi serperiştiya van welatên ku hêzên we çekdarên wan û hêzên wan di Sûriyê de hene tên nivîsandin û ew serperiştiya ango welatê gerentorin ji rewşê re Amerîka ye, Rûsya ye, Îran e, Tirkiye ye. Wê rê bidin ku destûr bikaribe rewşê çareser bike yan jî wê bêhtir destûr rola wî nehêlin û ew bi xwe li ser erdê deselatdar be. Lewre destûr wê baweriya min da û dewletê ku li Sûrçî dirûniştin zêdeyî du car û sê car û çar car rûniştin, di dema tarî jî rûniştin. Amadekirina destûrê ew dibêjin ji miletê Sûrî hemû wê pêşerojê ku bên wê hemû baş be. Yanî ji ber ekîd wê destê Îranê jî tê de heye, destê Tirkiyê jî wê tê de hebe û heta razîbûna rejîma Sûrî jî wê tê de heye. Ev 150 kesê ku li hev dirûnin û pişteya komîteya jê biçûktir dirûnin wextê ku bibînin tiştê hate îmzekirin û tiştê hate belavkirin wê bibînin ew dewletê ku wek te kerem kirin û ser axa Sûriye ne Wextê bibînin ti tirs ser wayê tine bê di baweriya min de wê bê qebûlkirin yanî. Ya zehftir jê garantiyek wê dewletî heye baweriya min de zehftir Rûs pê guhdareke wa vê vê meselê heye zehftir Rûs in di bin garantiya wî de bê wê baş bê û ez dibêjim ji bo me jî ke miletê Kurd Ew kesê dan û standê me jî barek çêbûne ji hemû hêzê va dewleta bin heke Amerîkan bin, Brîtanî bin, Fransî bin. Ev dewletê ku Encûmena Niştimanî dan û standin bare kiriye û bi taybet jî Rûs wek garantiyekî didin heta niha tim dibêje jî an wê hebê tiştekî hebûna Kurdan di hundirê destûra Sûrî de wê hebê yanî. Baş e bi nerîna te. Tevî beqa tevlîheviya ku çêbûyî û ev bi hêzên ku di Rojavayê Kurdistanê de hene û hatiye dabeşkirin navbera çend hêzekî de. Hêvî tê kirin ku doza kurdî newê jinavbirin ango jibîrkirin. Tevî veqas tevlîheviyê kurd wê bikaribe mafên xwe di Sûriya nû de biçespêne û bi dest ve bîne. Ez dibêjim ev destûra min ku bê danîn wê her mafê Kurda tê de hebe yanî wek guhdanek baş ser hebûna mafê miletê Kurd hundirê Sûriyê de heye. Ji ber ev berî heft heşt sal e ji wextê qeyrana Sûriyê dest pê kiriye. Heşt meh kongreyê Cinêv tê de Kurd amade bûne, li ser çi amade bûne ji xwe min va Wezaretê Derve yê ku guhdana di hundirê Sûriyê yê taybet jî yê taybet jî rola ya di hundirê Sûrî de ye. Îro tev de jî dibêjin û ey Tiştek di hundirê Sûriyê de çênabe wextê ku mafê miletê Kurd jî neyê çareserkirin yanî. Belkî wek gelek ji rewşenbîrê me û nivîskarê me û miletê me dibêje belkî tiştek zehtir dixwazin yanî wek ku Kurd jî dixwazin ev bê baweriyê din wê çênebe yanî. Bes me bi hebûna Kurd de di hundirê destûrê de û di mafê we de agê baweriyê de me wê tiştek baş tê de hebe wê û miletê Sûriyê hemû jî wê jê fêde bike agê baweriyê de me. Baş e mam birêz Fêsal. Heger em bêne ser aliyên kurdî, tevî van qas pêşveçûn û şer û pevçûn ku çêbûn, Kurd der bi der bûn, bajarê wan hatine kontrolkirin ji aliyê Tirkiye bi grûpên bi ser ve. Heta weke niha aliyên kurdî bi tu awayekî em bêjin pêngaveke rasteqîne ji bo yekrêziya halwêsta kurdî nav mala kurdî neavêtine. Sedem jê çi ye? Heta kengî aliyên kurdî bi vî awayî tert û belav bin? Belê, ew bêjin bawer bike mirov di pirsa xwe de bera zehftir yanî wek tê gotin bi erebî deqîq. Welatê Sûrî bi taybetî îro kete wêrankirinê de ji bajarê Helebê bê, Hemayê bê, Himsê bê, Idlib bê, Dora Şamê bê, Ğûta bê ev Sûriye bi taybet kete ber wêraniyekî de dema ev 8-9 salê ku dest pê kir yanî. Û di hundirê wê de jî bajarê me jî Efrîn e, Kobanê bû, Serêkanî ye, Girê Spî ye. Di va de ew jî wek dibêjin tiştekî mezin ji xirabûnê û diziyê û talankirinê ketiye û piştî xase taybet jî ev kesê çekdar yê kesê patûxwerin yê ku îro ketine bajarê kurdî de temametî yanî. Ev di baweriya min de hebûna miletê Sûrî hemû qelemê wê daniye. Ti kes welatiyekî Sûrî nemaye ku ji wê qeyranê ku qelemê wê nedeyne. Yê ku kete zindanê de, yê ku yê ku hate kuştin, yê ku talan bû mala wî, yê ku ji xwendina xwe û ji zankoya xwe hatiye kirin. Taybet pîro dikare bêje miletê Sûrî hemû yanî. Bes wekî me ke Kurd ev mixabin tiştekî gelekî şerm û mezin e jî. Mirov belkî bêje ev şermekî mezin e di dîrokê de jî mirov vegerê rojek ji roja Kurd negihîştine hev. Em nabêjin jî em tev bigihîjine hev bes bira sîwaneke bê di hundirê wê sîwanê de ku mirov bikaribe bigihê hev û mafê xwe bibê serî bikarê bigihine ev kesê rola wan di hundirê Sûriye de û dervayê Sûriye de Got vê dema hanê de mirov tiştekî qezenc bike. Dahuriya min de ya gunehê mezin ku zehftir jê dixwê PYD bû. Ew PYD wek me danosamna xweşik taybet û bi peymana Emerîkî hate kirin û ne wek Rûsa jî kir. Yanî her li serê xwe siwar bû bi tenê dixwest bike û Danosamnî jî Kurdan re nehate kirin. Tevî heway ino Encumena Niştimanî Kurdî berî niha me peymanên pê re girêdan û danosamnî çêbû. Bes her wek wî ewî li li xwe tenê kir. Tiştek ku danostandin jî tenê dikir tiştekî tektîkî bû ne tiştekî stratejî bû. Dem hê jî ez bi baweriya min de ew kêmayî gelek kêmayî ket tê de û netîca negihîştina me ji polîtîka dinyayê re û wek dibêjê ezîtiya tengayîtî em gihîştine gelek jê ku me me nikaribûn bigihîjîne ew meqelenê wê baş daniye. Wextê me bi dûrbûn bifikiriyana û me xwe demekî baş mî Siyaseta li dora me date kirin, di baweriya me de belkî Efrîn û Kobanê û Girê Spî û negiha vê dema hanê û ev rewla ku îro tê de derbas dibe. Tev jî em dibêjin hê jî belkî demek heye ew mirov ji wê ezîtiya xwe yê hizbeyetî bê ya siyasî bê mirov bide alî bi berjewendiyê miletê xwe zehftir bifikire bigihe ev hê jî belkî demek heye Mirov bikare ev tiştê maye ku bikaribe biparêzê li ser û mafê Kurda pêk bîne. Wextê ku em negihîne ev û du bawer ke wê wê qeyrana me jî û dema me wê gelekî zehmet bê û belkî ev dem 50 salê dî jî li me Kurda neyê vegerandin. Gelek spas ji bo ye birêz Fêsal Naso endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Temaşevanê hêja bîya em gihiştina dawiya bultenê. Her şad bin.